Du meh zêdetir e ambargoyek li ser wargehê hene. Ya aliyê binasazî ya wargehê em bêjin hem kelê pelên ji bo ku malbatan ji bo awirên wargehê bona engelekî zêde ser hebû. Wek daxwaza meclisê em Me xwest em pirsgirêkên xwe biguhênîn saziyên dewletê yên ku pêwîstiyê penaberan bikorin çareser bikin ne bi riya tenê parastinê re yan jî bi riya rewşa güvenligî ya eskerî re bi wezîrî edaletê re birêz Xalid Şilêvanî re em rûniştîn. Em demê rûniştîn me pirsgirêkî xwe yê wargehê, îşte meseleyê me yên nasname ye, meseleyê me yên tenduristî ye, meseleyê me yên te yê dibistanan e, li ser terbiyê çon dikorên xwendevanên me li derve bixwînin, pirsgirêkê me yê wargehê hatin çûyînê, demê kimlik derbas kirinê, pirsgirêkên me yên em bêjin jiyanî, Yê wargehê ev dorpêça ku ambargoyekî wek dibêt ser wargehê em dixwazin hîn destxweşî ji bo wê wargehê bike. Hem jî wek wargeha Mexmûr bi sîh sala bi Iraqê re jiyan dike, bi Iraqê re hevdîtinan dike, wek mafekî penaberên penaberên siyasî girtiye li ser xwe ku Iraqê em jiyan dikîn. Lê mixabin Wek hikûmet, wek desthilata heyî yê ku wey dibên saziyên ku wargehê ve eleqeder dibit, her tim gotîbêjên hatîn kirin, we'dên ku hatîn dayîn bi texîr. Em ê bi heftiyê, em ê 10 roj dî, em ê heyveke dî, 20 roj dî, em ê bên pirsgirêkên we çareser bikin, em ê bên meseleyê wey ezrox çareser bikin, em ê bên meseleyê wey binasaziyê çareser bikin, meseleyê wey ava, elektrîke, şore'in, cehdin, em ê bona çareser bikin, meseleyên wey sağlığê ne, yê tenduristî ne, em ê bona çareser bikin, meseleyên dibistanan em ê bên wana çareser bikin, kelî pelî ku ji bo Wargehê lazim e em ê îhtiyacî wan bidin qarşilamek. Feqet her sê û çar sala texîr bi ser texîr, texîr bi ser texîr, gotin bi pey gotin heta roja îro wek dibêt dêtin. Feqet ev hevdîtinê ku em bi hikmetê re dikîn yan jî bi baqanekê re jî em dikîn yan jî saziyekî dewletê re em dikîn em tenê Dixwazîn ku bêedaletiya li ser me têt kirin ew bêedaletiyê bêt rakirin. Ew mafê ku penaberan bi welatekê re heq diditê wî welat de mafê wî penaberî rastî jî li aliyê wî hiqûq de bêt dayîn. Feqet ev bêhiqûqiyekê bi rastî sergirtî xelkê kampê re têt kirin. Yanî mafê xwe ne ji tenduristî digire, mafê xwe ne ji perwerdê digire, mafê xwe ne ji em bêjin jiyanekî ya sosyal digire, ne mafê xwe ji bi jiyanekî ya aborî digiretin. Bona hemî ev maf ji dest hatiye dayîn. Me van gotûbêjane li ser Wezîrî Edaletê re me ev gotûbêj kirin, me ev axiftin kirin tenê heqî me yê penabertî çi ye, ji bo çi hîn ser nasekinin, ji bo çi hîn wan mafane tê pinpêlê kirin, ji ber çi hîn daxwazên wargehê pek nûnin. Elesas piştî em bizivirînî jî Em ê dîsê jî bi wezîr re rûnîn. Hem aliyê kitap em ê rê bikîn hem bi aliyê gotûbêjî em ê pê re. Feqet zibirîna me de zibirîna me de ku me wek lijneya ku yo penaberan bi eleqeder dibit em me xwest em serdana wan jî bikîn. Piştî me daxwaza serdana wan jî kir, ewane rengekî ewan nîşa me da. Îşte em ne hazirîn, em ne li vê derê ne, nizanim ji bo çi hîn hatîne, ji ber çi hîn hatîne. Em ji bo daxwazê xwe hatîne. Ji bo me randewî girtiye, bi randewî bi resmî em hatîne. Feqet tiştê ku me jê derêxistin ji bo ku em temamîle tiştên me bi nazim bi eleqedar bibit, bi lijneya wan bi eleqedar bibit, ev pirsgirêkên me çareser nekin, pirsgirêkên me her kûr bibin, pirsgirêkên me her dewam wey dibêt bi em bi hemberî hev bên bona me weh jê derxist. Ji bo ku pirsgirêkên me çareser nebin em tenê lazim e wan bi eleqedar bibin. Ji ber ku acizbînî wan, siqintiyê wan bi hemberî wê meşa ku me kirî em wek heyetik ji wargehê bi resmî me daxwaza hevdîtinê kirî wezîrî edaletê feqet abone navê me dan sayteran. Navê me dan sayteran, saytera bi giştî ev însan hatine lazim e bê girtin. Esas meseleke siyasî ye, meseleke bi rastî gotînbêjên dewleta Tirk li ser me yê parastinê PDK'ê li ser wargehê wan gomanên ku li ser wargehê tên kirin esas dixin pratîkê. Dixin pratîkê. Li ber wê bi rastî yanî cihê gomanî ye, cihê gomanî ye em seh salan bi axekê re jiyan bikîn, dewletekê re jiyan bikîn, em yanî însanî me hege li vê derê yê Xwedê dane, hatin dinyayî wek însanî wan niha berpirsyar in, bi qanûnên dewletê de dişixulin, bi qeymeqam in, ebûqat in, dixtor in. Yên me jî ene wekî wan dikarin bibin dixtor, bibin wek dibêt ebûqat lê feqet ev maf ji destê me derxistin. Ev maf însanî me re nedane, însanî me bixwînin ji hem ji bo gelê xwe xizmetekî bike hem ji bo Iraqê jî xizmetekî bikin. Meseleyên çareserkirina pirsgirêka Kurd ya Tirkiye re dest pê kî Tirk vê hedefek dikit naxwaze wek wargeh muhatebek bit. Hem çingî wek wargeh navnetewa dinyayê de pirsgirêkî ya Tirkiye ye, pirsgirêkî ya Kurd e. Bi sîh salan e bi micadleyekê zulmiyetek ya dewleta Tirk li ser xelkê Kurd hatî kirin, naxwazit wek muzakereyekê topluma Mexmûr, civaka Mexmûr bibit alîgirêkî pirsgirêkê. Ewa Li ser wan dixwazit ev sî sala çi polîtîka li ser wargehê hatîn kirin belkî bi dehan caran hatine gotin. Feqet piştî me berdanî jî yanî berdanê jî eyne tişt dewam e. Eyne tişt dewam e. Yanî daxwaza me hîviyên me ew in qanûnî ku ji bo penaberan hatî destnîşankirin lazim e ew qanûn yasa pê heqî me bêt pekanîn. Li ser asta güvenligê, li ser asta zexta parastin li ser wargehê ille bin dene tima zexta eskerî yan jî zexta bin parastina muxabiratê ev nabitin, nabitin xelkekî sivîl bi deh hezaran însan bê derê ne, însanê yek salê bigire, du heyvî bigire, yek heyvî bigire heta 70 salî pêwîstiyê wî jiyanî heye. Te ji ava we bigire, ji elektrîka we bigire, te ji ji danîstandinê wê bigire, te ji çûyînhatinê wê bigire, te ji meselê wê binasaziya wê wargehê çand dikarit pêk bêtin, şareî wê bigire, ji qenalasyonên wê bigire, vane gidaya ku îhtiyacên xwardin, vexwardin, pêwîstiyê we heye. Feqet temam rast e. Dihêlitin çend kilo or, çend kilo birinc, ezroq ev tiştane bi rojane tê feqet tenê xwardin nînin. Mesele nînin. Awirên vê derê, heywanetên vê derê, însanên me yê heywan dixweyî dikin, beslemîş dikin, îhtiyaciyê wan bi ku heye, ce heye, em bêjin yêm hene. Feqet evane bi hemî bi wek dibêt qisitlî Nehêlêştina ku ev însanane sûtekê ji heywanê xwe vegirin. Ê ev jî bi rastî ewa dinyayê de tiştekî nîn. Xelkê di çolan digerit însanan heywanan beslemîş bikî, însanê digerin bo heywanan beslemîş bikî. Yê ku destê însanan de di ambargoyekê dixwazin wan heywanan ji mêzan ji birşan bêt kuştin, bimirin. Yanî vana nexweş in. Yanî em hîvî daxwaza me ew e ji hikûmetê ev polîtîkayên dijberî jiyanî, dijberî siyaseta tê ser me tê kirin rojek zûtir mafê ku xelkê Mexmûr bê dayîn ku hemû aliyê wî hiqûqî bê destgirtin, bê çareserkirin. Daxwaza me ji hikûmetê û wezaretên wî berpirsên wî ev in. Em dixwazin van tiştane bi zûtirîn bê çareserkirin.